Li ser vê babetê, li ser serkewtkirina jiyana siyasî û ya ragihandinê û azadiya wê, me mêvendariya akademînasê Kurd Doktor Ekrem Onen kiriye ji welatê Swêd û awayekî rasterast bi min re ye. Mamoste bibûre Doktor Ekrem di dema niha de li Rojavayê Kurdistanê di serdemê PYD'ê de ragihandin li Rojavayê Kurdistanê ketiye çi qonaxekê de? Gelek spas her hevî silav li we û temaşevanê we. Gelek spas. Rastî pirsa medya wek wek cenabê we dizanî pirseke geleke fireh e û taybetî medya kurdî heger em lê binêrin ew ew taybetmendiyek wê hîn taybet taybet e. Tiştayê niha ku Rojavayê Kurdistanê dibe di rastiya xwe de Nakeve tu qalibê medya ên di tu qalibê medya cî nagire. Ji ber ku medya bêguman li hemû dinyê medya bi teref e, medya her teref terefdariyê dike lê lê dema ku heger mirov li welatekî Ku xwediyê wî welatî be û medya wî welatî be, bêguman divê mere li hember wê medyayê ne bi tirs be. Divê mere karibe rê bide wê medyayê ku bê tirs karibe rexnê xwe bike, bê tirs karibe fikrê xwe bêje. Bil'ekis ew rexne û tebîniyê wan esas ji bo ku bixwaze tişta baş bikin, ji bo bixwaze welat pêş keve, welat hîn bêtir ji şaştiya vegere hîn bêtir. Lê wiha diyar e, wiha diyar e tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê dibe eleqeta wê bi Bi meselak medyak millî ye û li hember medyak millî êk îdarî qezan, êk îdarî millî ne û li hember xwedê girayî li hemberî medya helwestek medya xwe helwestekê digirin. Qenaeta min eleqayê pê tune ye. Yanî nuha tiştêk li Rojavayê Kurdistanê dibe. Heger yanî îdarak Rojavayê Kurdistanê ana heye heger îdarak kurdî ba, îdarak millî ba Ew ê ji medya netirsiya, ji ber ku ev medya medya ew jî medya kurdî ye û rexne û tebîniyên wan jî ji bo ku karibe welat hîn baştir bibe, hîn karibe îdarî hîn çêtir bibe, hîn karibe şaştiya vegere. Lê wiha diyar e êk li ser hukm in, êk hukm îdare dikin. Tu eleqata wan bi milîtiyê tune ye, tu eleqata wan yanî Em bêjin neke berjewendiyê Kurda yê milî diparêzin. Diyar e berjewendiyê hîkî dî diparêzin dema ku rojnamevanê Kurd rexna digirin, dema rojnamevanê Kurd tişta dibêjin ew bi tirs in. Eger heger îdara Kurdî ba ew ê ne tirs bana. Ji ber ku ev medya medya Kurdî ye û rexna digirin. Lê diyar e yanî ne îdara ke berjewendiyê milî yê Kurdî diparêzin. Ji bo wê jî li hember medya Kurdî bê perwa êrîşî wan dikin, wan digirin, dixin hepsa, nahêlin fikrê xwe bêjin, nahêlin bi bi rehetî tev bigerin. Ji bo wê ye ez bawer dikim. Yanî esas ji bo hinek îdara bi berjewendiyê Kurda diparêzin. PYD li Rojavayê Kurdistanê ragihandkaran bê sebeb ango bê guneh binçav dikin. Ev çi corê kiryara jê tê gotin? Di qenaeta min de ez ez dixwazim tiştekî bêjim yanî wek min got yanî tiştêk nuha peye de li Rojavayê Kurdistanê li hem ne bes hemberî rojnamevanan heta li hemberî xelkê siwîl jî yanî bi taybetî em em ê îro behsa rojnamevanan bikin ji bo wê em ê meselê bela nekin yanî tişta ke îdara PYD li hemberî rojnamevanê Kurd dike esas ez dikarim bêjim terora înformasyonê ye. Terora li hember înformasyonê ye yanî. Yanî ew terorê dikin li hemberî rojnamevanan ji bo rojnamevan nikare bi rastiyê bêjin, rojnamevan nikare bi tiştê heye ji raya giştî re eşkere bikin, tiştêk ew xerab dikin ki xelk pê bihese. Esas ji wê ditirsin. Ya na rojnamevanê kurd tu tiştekî were yanî dijminatiya kurda nekirine ki em bêjin li hember wan rojnamevana karibin wan bigirin û di hepsa xin û derxin û wan ji karê wan bikin. Yanî ez dihesibînim ki Îdarak li Rojavayê Kurdistanê ne îdarak millî ye, ji bo wê jî dê li hember rojnamevanê Kurd helwesteke dijminayî dimeşînin, terorê dikin, naxwazin nahêlin rojnamevanê Kurd rehetî kar bikin, naxwazin raya Kurdî giş raya Kurdî bi tevayî bi Baş e tiştêk ew dikin. Doktor, dema ku PYD rojnamevanan desteser dike, binçav dike wa winda dike, Çi ji wan dixwaze? Dixwaze li gorî çi siyasetê kar bikin? Yanî dixwaze çi ser wan ferz bike û çi pîlanê li ser wan bi cî bike? Li qenaeta min em dikarin vêya bên yanî ew wan di wextê wan digirin ya dikujin ya dixin hepsa çend sebebê esasî jê heye. Yek, yek dixwazin rojnamevanê ê dijî çavtirsiyayî bikin. Du, du, dixwazin wan hineka wek divê bi xwe bi girêdin bi awayekî. Sisê, dixwazin Yanî li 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 Rojavayê Kurdistanê bêdengîk hebe, xelk bi şaşitî, kêmayî û tiştê xerabiyê ew dikin pê nehesin. Çend nuqteyê esasî hene. Nuqtayek din ez dikarim bêjim nuqtayek din. Di destê me tu belge îspat tune yê lê ew ew di qenaeta min de daxwazê hinekî din ê bi cî tînin. Yanî daxwazê hinekî din ê bi cî tînin ki ki nehêlin rojnamevanê Kurd li herêma Kurdist li Rojavayê Kurdistanê karin bi rehetî kar bikin û bi rehetî tiştê heyî ji raya giştî de eşkere bikin. Esas ez dikarim wiha bêjim. Doktor bi sepandina siyaseta qedexekirina azadiyê li Rojavayê Kurdistanê, PYD, miletê Kurd xistiye çi corê dorpêçkirinê de? Qenaeta min de yanî PYD ez nizanim ji xwe yanî îdara çawa ji xwe mere fehm nake di rastiya xwe bixwazim yanî tu tu fehm nakevin tu qalibê ê hukmê hukmê ku niha li cîhanê hene ne lîberal in ne konservatîv in ne Ne çep in, ne rast in, tu tu fehm nake. Yanî PYD tiştêk anka dike, tiştê anka li Rojavayê Kurdistanê dike, eleqayê eleqayê çi bi bi azadiya fikrî û azadiya rojnamegerî û nizanim fikirê xwe bi azadî bibêjin eleqayê pê tune. Yanî PYD qenaetê min de heya derecakê wek min got yanî çend sere ew nuqteyên wiha min jimartin yek jê ew û a dinê ez dikarim bêjim ew daxwazê hinekî dinê temsîl dikin. Yanî nek nek daxwaz yanî ez ne bawer im îdara kurdî karibe li hember heta ne rojnamevanê kurd rojnamevanê ereb jî rojnamevanekî ereb jî wextê were li herêma kurdî kar bike dibê dibê bi rehetî rê bidinê. Yanî bilekis wextê tu rê bidê heger tu tiştê baş dikê ew ê tiştê baş der binivîsî wê raya giştî pê bihesî re lê lê tiştê PYD dike eleqeta wê bi îdarî tune ye. Yanî PYD Daxwazê hînka tenfîz dike. Ez dikarim Baş ez dikarim wiha bê. e, doktor ragihandina PYD bi xwe ya ku damdezgehê ser bi PYD ve çi nav lê tê kirin û di rêya wê ragihandina xwe ve PYD dixwaze çi rastiyan ango bi çi rengekî raya giştî ya kurdî bişêwênê? Yanî tiştak PYD niha li Rojavayê Kurdistanê dike. Yanî wek min got em naxwaz pirsa xwe ji rojname ji mesela medya hinkî firehtir bikin. Yanî wek min got di rastiya xwe de di tu di tu qaliban nayê pîvan. Yanî PYD diyar e geleke bitirse. PYD ji tiştê xwe ditirse diyar e. Naxwaze tiştê ku li Rojavaya Kurdistanê ew tiştê ku li hemberî Kurda dikin, ew rojnamevanê Kurda digirin, xelkê siwîl xelkê siwîl belasebe dibin digirin, zarokê biçûk dibin dibin, zarok tên direvan. Yanî PYD naxwaze vana giş raya giştî eşkere bibe. Ji bo wê jî de wê Kî vê eşkere dike? Rojnamevan eşkere dikin. Berê xwe didin kê ewilî? Berê xwe didin rojnamevana ji bo rojnamevana kare bêdeng bikin, bitirsînin, çavtirsiyayî bikin. Baş e doktor, pirsa me doktor bi vî rengî bû. Ragihandina PYD bi xwe ya ku bi ser PYD ve damûdezgehên wê, PYD di rêya wa damûdezgehên xwe ve çi rastiyekê li pêşiya çavê xelkê winda dike ango diveşêrê û raya giştî dişêwênê, ji rê derdixê? Di qenaeta min de PYD bi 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 medya xwe ve bi medya xwe ve manîpulasyonê dike, dezînformasyonê dike, propaganda dike. Yanî tiştekî medyayî ke wek bê medyakek bi rêk û pêk dike tune ye. Esas ji xwe dezgehek çêkirî ji bo karibe karibe û heta ez karim wiha bêjim ev qas dezînformasyon dikin, hev qas dezînformasyon dikin. Yanî Ez ez gotinek gotinek Joseph Goebbels wezîrê propagandayê ê Hitler tê bîra min niha. Wî di wextê xwe de digo du gotinê wî ez ê bêjim. Digo haşa derewa bike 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 heta xelk bawer bike ki rast e. Di du di du dibêje tiştê ke esas tu dixwazi bike Bibêje dijminê min ê ê li hember min dixwaz vî vî karî bikin û ya propaganda bikin. Yanî tiştê nuha li Rojavayê Kurdistanê rastiya xwe de dikin heta derecakê ew e. Ew tiştê ku ew dikin dibêjin ê hember me dikin. Û gelek cara tiştê êk dibin tiştê êk dibin ji xelkê rast nabêjin. Nuha em bêjin em pir eşkere yî manê êdî tişt nayê veşartin. Ew çiqasî li Rojavayê Kurdistanê rojnamevanan bigirin di heftê jî xin manê Rojavayê Kurdistanê bi milyona xelk dijîn. Yanî êdî nikarin di serdema me yî nuh di di riya sosyal medya de yî, di riya dezgehê de yî nikarin tişta veşêrin. Lê ew ew diyar e wek mesela ew leglegek heye serê xwe xwe qûmê û gewdeyê wî ji derve ye dibê qey kes min nabîne. Nuha PYD jî wer dike. Ew dibêje qey ew wer bike kes nizane, kes nabîne tiştê dikin, kes tiştê ew di xerabiyê ew dikin kes nabihîze, kes nebîne. Ne rast e. Yanî rojnamevana bigirin jî negirin jî xelk tiştê ew dikin dizanin, xelk dibihîzin, xelk dibînin. Ji bo wê jî di peyê de dixwaze dixwaze bi riya dezgehê xwe lê çi yê? Dezînformasyonê dike. Propagandayê dike. Yanî ji bo wê de yê dixwazin raya giştî a bi taybetî a Rojavayê Kurdistanê ji kontrol dernekeve. Ji kontrol dernekeve. Lê ew nikarin pêşiya wê bigirin. Yanî ew divê ew jî fehm bikin. Ragihandina azad çi metirsiyê li ser PYD'ê durist dike heta ku PYD vê teamulê gel dike? Gel mîdyakaran. Di qenaeta belê di qenaeta medya li hemû welata tu zane yanî her çiqas berê di tabîra berê de digotin hukmê çara ye ez bi xwe nuha lê dinêrim hukmê ewilî ye hukmê ê ê yekê ye yanî heger ez mîsalekê bidim nuha ev meseleyê Ukrayna û Rûsya heger mîsalekê em çûk bidin min nivîsî jî bû yanî ev du meh e medya rojava derew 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 dezenîformasyon dezenîformasyon ha digot vê heftê wê têkevê carekê digot heftadê carekê digot panzdeh mehê carekê digot şanzdeh mehê û wa çê nebû wa giş tu tiştek nebû û û kes derneket negot wele ev çi bû me kir me ji bo çi ew qas dîayet û propaganda kir me ji bo çi yanî tişta PYD nuha li rojavaya Kurdistanê dike. Propaganda dike, dezenformasyon dike. Ew ji ew ji rastiyê ditirse. Ew ji rastiyê ditirse, ji bo wê jî nahêle rojnamevanê ê ki ê ki ne di kontrola wan de ne, ê ki ne wek wan difikirin, nahêlin kar bikin. Belê. Esas ji rastiyê ditirsin, ne ne tişkî de ye. Baş e Doktor, di vir de jî ez dixwazim amaje bi wê çendê bikim. Em karin bêjin ku PYD bi vê siyaseta xwe, siyaseta serkutkirina azadiyê, binçavkirina Medyakaran, ragihandkaran dixwaze feşela xwe li ser tevaya astan perdepoş bike, veşêrê? Qenaeta min ew e, yanî esas dixwaz wêya veşêre. Yanî pey, yanî heta ne peyede, yanî hemû, hemû îdarê werê êk, êk em bêjin dîktatorên ku nahêlin dervî wan tu hêz kar bikin, dervî wan tu fikir hebe, dervî wan tu, tu kes bixebite, he, ji siya xwe ditirsin. Yanî PYD heya derecekê îro di wê rewşê de ye. Yanî bi tu awayî qebûl nake kesekî, hêzeke siyasî ne dervî wan, dezgeheke medya ne di kontrola wan de. Bi tu awayî qebûl nake kar bike. Ji ber ku ew wek min got, ew ji rastiya heyî ditirse ku avanê ê ku ê siyasî dijberê wan û ê medya ne di kontrola wan de tişta heyî ew ê bibêjin. Wextê tişta heyî bêjin jî nayê hesabê wan. Ji bo wê jî rê li ber digirin. Yanî esas ew e. Belê. Yanî ji xwe ditirsin, neke neke ji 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 medya ditirsin. Ew qis ew bi xwe ji xwe ditirsin ki ew dikarin ji hukm yanî xel dikare li hember wan em bêjin neraziya xwe bi diyarkirin ya ji xwe têra xwe neraziya xwe eşkere dikin xel lê xelk bêçare ne feqîr e. Belê, gelek spas bo Doktor Ekrem Owen, akademînas ku tu bi me re bûyî. Gelek spas her hebî ser çavê min.